Em ê bi kamîre û pênûsa xwe bibin dengê şervanên berxwedana rûmetê. Bi nêrîna jin em ê berê objektîfên xwe bidin rastiyan. Em ê di şopa Elûl û Rohan de rastiya bihûnin bi sekna dilovanan heqîqetê ebedî bikin. Heya ku lêgerinvanên rastiyê hebin, heqîqet nayê wendakirin. Li ser şopa heqîqetê em ê bibin lêgerînvanên rastiyê. الإعلام الحر هو صوت الضمير، القيم، الثقافة وأخلاق المجتمع. دوێنێ ڕێگای گەهێشتن بە حەقیقەتمان لە غوربەت عەلی و خەلیلەوە دەست پێکرد، ئەمڕۆکەش بە محەمەد سەعد وەڵات و هەروەها بە دلۆڤانەوە بەردەوام دەکەین.